Rehmanîrrehîm Erdogan, bavê feqîr û fiqaran, em raya xwe didinê em ne ji bona nehzeta xwe em ne ehlê menfeetê ne, em ehlê Xwedê ne. Hecî hene dibin paqeçeçiya wana ne ji ummeta Mihemed in. Wey Erdogan, Xwedê dereca te hîn dirêj bike. Bavê feqîr û fiqaran. Erdogan, Erdogan, baş baş ew ê ser serê me Erdogan. Ez kîrê Erdogan diwêkim. Ew bi qurbana kurmanca be, qurbana delala û lawika be. Bira Erdogan diwênî, bira Erdogan heta kanî bira pera bidê yê û diwênî, pera bidê yê û diwênî, pera bidê yê û diwênî. Kîrê Erdogan gilika te kirî. Kîrê Erdogan di quzê te kirî. Bêbedo, bêbedo, bêbedo. Bedo, bedo. Bedo te va te îre kerî kîrê Erdogan kir xwe. Te kîrê Erdogan kir xwe. Erdogan mêrê te.